Her di derbarê rêkeftina dehê Adarê ku dema cîbicîkirina wê nêzîk bûye, em ê mîvandariya Keder Pîre, Serokê Dezgeha Kurd Bê Sînor ji Parîsê li gel me ye. Dema te xweş be, gelek spas ji bo te birêz Keder. Ez ê ji vê pirsê dest pê bikim. Tenê 13 roj ji sala 2025 an mane. Gelo ew mizgîniya ku General Mazlûm Ebdî behsa wê dikir, cîbicîkirina rêkeftina dehê Adarê ye? Êvar baş, silav ji bo te û temaşevanên we û xebatkarê Rodaw TV re. Berî bersiva te bidim ez ê bersiva Hakan Fîdan bidim ê gi di gefa li Kurda dîse dixwe. Yanî gi bi dest keta ew karîba berî du roja jî êrîş kiriba wê bikira. Gi niha vê deqê jî bi dest keve wê bike, sibe jî bi dest keve wê bike bê gi tişt bê gi rêkeftina dehê Adarê hebe û kî dike û kî nake ji ber wextê gi êrîşî Efrîn kirin yan jî Girê Spî û Serê Kaniyê ewan ne ji bo dehê Adarê bû ew tenê êrîşî Kurda derdê wan gi Kurda tune bikin hîn ew bi wî me jî lê wek gi axaftinek giha me Di rêya mîdya de Tirk haziriyê dikin ku wî ji karê wî derxin û Brahîm Kalin deynin dewsa wî na. Wilo sehefîkî Tirk pir bi nav û deng û tim exbarê wî jî rast bûn ev anî. Vê didî tiştek û ew gefê gi Fîdan li Kurda dixwe wê nikaribe piştî çend rokî dê bi cî bîne. Erê rast e, 13 romanê ji sersalê re ji gerek ew tîfaqa di orta Hêzên Sûriya Demokrat û Hikûmeta Şamê yî demkî de bi cî bên. Ji xwe wî şexê ji destpêkê de me got jî ev dema gi dibêjin heşt meha de neh meha de wê pir zehmet be wek xortna heta wek mesela pêkenokekê bi henekî ku heta ku karibin hejmarê feyleqek ê ê qesedê çekê wa bijmêrin wê neh meha û bêtir bi war bixwe. Lê mesele di tîfaqê bi xwe de ye gelo hikûmeta Şamê heta vê dema kurtî gimayê wê qebûl bike wê tîfaqê gi bi cî bîne. Hikûmeta Şamê bi alîkariya Tirka û bi alîkariya mendûbê Emerîka Tom Barak ez dibê mendûbê Emerîka lê ew mendûbê Erdogan û û Serokê Emerîka Trump ji ber gi tiştê gi ew dixwaze gotina dibêje belkî wek di daxwaziyê wî bi cî bên destpêkê digo Kurd divê çek deynin dest bi dûrê digo carkê go jî go Kurd Hêzên Sûriya Demokrat bi giştî beşek ji pkk in û ew jî terorîst in û a di nîrojê ji a xwe vegeriya lê Emerîka sazînê Wek xwendinê niha derdikevin piştî gi karê gi di hundirê Sûriyê de û tiştê gi li ber çava dibe hem ê gi li sahil bû hem ê gi li Swêda di heqê Durziyad bû hem hem ê gi berî du roja di heqê Emrîkiyad bû ev giş dihêlin gi Emerîka ji nivrê bixwîne wê ka dan û stendin çawa be rêkeftina dehê Adarê û tevlîbûna hêzên Sûriya Demokrat di nav leşkerê Sûrî de wê bi çi rengî be wê çawa be ji xwe wek gi hat xuyanîkirin. Em derbasî naveroka rêkeftinê bibin. Di rêkeftinê de behsa sê firqeyên leşgerî dikin. Ev tê çi wateyê di cîbicîkirinê de? Yanî yanî karin mînakê wilo pir zelal bikin wek Başûrî Kurdistan û dewleta Iraq pêşmerge hene, hêzên pêşmerga hene. Lê tenê mesela Sûriya wê mesela gijbedela Hêzên Sûriya Demokrat bê bibe firqa yek û firqa di do, firqa sê û firqa 101, 102, 103 lê ew firqana li cihê xwe bimînin û wek xwe bimînin lê mesela yekbûna Sûriyeyê e tev Sûrî giş vê dixwazin kesî negotî tev bi Kurda jî yanî Kurdê Kurdê gi pir radîkal jî nabê em dixwazin Kurdistanek serbixwe û Sûrî Sûrî perçe bike tevge ev mafê mafê gelê Kurd e mafê hemî gelanê gi karibe biryara xwe bistîne. Lê îro di Sûriyê de tiştêk li ber çava yê, em bi ber vê Sûriyek nenabendî dirin, Sûriyek federal dirin, belkî naxwazin vî navî bi kar bînin ji ber ku ev 14 15 salê wa yê vê navê federal reş dikin. Lê ev mesele îro bûyî çareserîk. Anha mizgîniya cineral ji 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 gel re ji pêkhatiyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê re tevayî ku Hikûmeta Şamê wê wê ser vê tîfaqa han îca îtîfaq ne tenê mesela eskerî ye ji ber gev îtîfaqa dehê Adarê, rêkeftina dehê Adarê heşt xalê wê ne, yek ji wan mesela tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokrat. Di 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 nav leşkerê Sûrî de. Ê aliyê di jî heyî mesela mafê gelê Kurd, heyî mafê hemî pêkhatiya û tevlîbûna wî ji bo pêşeroja Sûriyê, heyî mesela destûr û guhertina destûr. Ji xwe me dî piştî rêkeftinê ewan destûrek li gor xwe çêkir, diyalogek li gor xwe çêkirin, mesela perleman li gor xwe çêkirin. Yanî gelek tişt ew tim tenê wek xwe dixwestin ke ew tenê bin, her kesê di bi xwe ne dihesibandin şirîkê vî welatî, ne dihesibandin pêkhatê vî welatî in û me rejîmek xist em ê jî li dewsa wê rûnên û eynen kar wekê bikin lê ez di wê texmînê de wê hîn kambaxtir bin ji ê berê, wê hîn xerabtir bin ji ê berê. Ê baş e, ez vê yekê bêjim her di derbarê naveroka rêkeftinê de. Naveroka rêkeftinê ew xalê ku tu behs dikî, behsa mafê Kurd li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê dike. Ew naverok sedem e ku dereng ketiye ev rêkeftin were cîbicîkirin? Yanî ewan tim terkîz dikir li ser mesela eskerî, ewan destpêkê dixwest gi Hêzên Sûriya Demokrat çekê xwe deyne û wek gi tiştek tune, mesela gi ê temam spas rehme li dê û bavê we de herin ê û ev qa bedel û ev qa êş û Derdê gihat danîn ji bo hemê pêkhatiyê Sûriyê, ma Sûriyê şoreşa gilê çêbû tenê ji bo gem rejîma Esed biguherin bi rejîma Şer'bê yan jî partiya Be'es bi partiya HTŞ'ê biguherin mesele ne mesele ne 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 bi vî rengî yê. Mesela Dehê Adarê gelek xalê nav wê hene ji her xal heşt xal in lê ji her xalekê deh lîcan wê jê derkevin ji bo ku karibin li hev rûnên ji bo ku karibin şirove bikin ji bo pêşeroja Sûriyê, Sûriyek çi rengî em dixwazin, Sûriyek mîna berê bê, Sûriyek federal bê yanî mesela wêna pir hene lê niha vê dema dawî xwendinê gidibin hem ji Emerîka yanî Sehefînê pir mezin ê Emrîkî gi gi wek dibê texassusa wa mesela antî tîror de yê xwendina wa ji vê ji Sûriyê re in û nabe hêzên Sûriya Demokrat bi vî şeklê ku hikûmeta Şamê û dewleta Tirka dixwaze tevlî wê bin divê cudayî ku wêna hebe li halê xwe be ji xwe wan ev mesele jî qebûl kiriye lê di bin zexta Tirka de nayên îmze nakin cara heta destpêka wê beriya çar meha zêdî Kêm zêde tîfaqa ku bû hayê me xweş jê hebû ser mesela sê feyleqa di lîwayê mezin ê imze nekirin. Çima imze nekirin? Ji ber gi bendî izna dewleta Tirkanê gi Tirk destûrê bidin wa gi vê meseleyê imze bikin. Tirk jî vê meseleyê dihêlin ji bo mesela aştiya di nav xwe de a di hundirê Tirkiyê de gi Tirkî Ji nîvkê di bi xwe hesiya ku Kurd hene û divê Kurd mafê xwe bistînin û divê ev mesela Kurdî çareser bibe. Lê her yek ji wa bi rengekî dinere, her yek ji wa xwendina wê jêr heye li gor ku dixwaze. Yanî ê ku digo Kurd birayê me ne hat tedî piştî çend rokî qulipî digo bera Kurd li malê xwe bi Kurdî biaxivin. Bera Kurd li kolana bi Kurdî biaxivin. Lê mesela resmiyeta wê çênabe hebe ev wê zirarê bigihîne dewleta Tirka. Ti zirar nagihîne dewleta Tirka lê zirarê digihîne mejiyê wa, mejiyê wa yê gev sed sal ava dikin, gelê xwe ava dikin ser faşîkê, ser şofînîkê ku Kurd tune ne. Lê li hember wê jî ewan fêm kiriyê çi proje ji bo Rojhilata Navînê nû heye, ewan fêm kiriyê ku Rojhilata Navî çar dewletê sereke tê de ne, Sûriye, Iraq, Tirkiye, Îran, di nav var çar dewleta de jî Kurd beşê sereke ne jê, femaniya wê Kurd wê beşek sereke bin ji bo pêşeroja Rojhilata Navînî nû bê mafê Kurda, bê ku Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê bigihên mafê xwe wê ti çareseriya wan a tune bê. Di Sûriyê de çi qasî bixwazin rêkeftina çêkin, ji bi derve re tîfaqa bikin, wa qebûl bikin. Em zanin heye Tehrîrê Şam kî ne û Colanî ji ku hat û çawa, lê çi qas bixwazin ku di hindir de ev tîfaq nebe wê ti carî aramî nebe. Birêz Kadar, Tirkiye daxwaza lezê dike. Her te jî behsa wê yekê kir lê ez ê pirsê xwe di aliyê êrîşan de bikim. Îhtîmalek heye, egerek heye eger derengiyek di rêkeftina dehê Adarê de çêbibe, êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike. Eger êrîş bike, hikûmeta Sûriyê jî wê êrîşî Kurdan bike? Tirkî ki karîba êrîş kiriba wê berî çendrokê êrîş kiriba, berî mehkê û berî salkê û ki karibe niha jî wê bike û sibe jî ki bi dest keve wê bike. Lê ew bi xwe zane ki nikare. Tirkiye bê ki şewqa kesk ji Emerîka bistîne wê wê nikaribe êrîş bike û gor ki tê xuyanîkirin wek şirovekirin, wek tiştê li ber çava, wek agahiyê jî ki destê me de hene. Wê Amerîka ti carî vê şewqê nede Tirka. Rewşa Kurda bi giştî nema wek berê ye, yanî Kurd ne wek berî salkê ne. Îro tîfaqek di orta Kurda de heye, Kurd giyane hevdû, hevdû fêm kirine, kêm zêde belkî em tişkî zêdî wilo jî dixwazin lê asta ke em tê de tişkî pir baş e. Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê piştgirtiya hevdû dikin. Hemû Kurd li hemû alî piştgirtiya Rojavayê Kurdistanê dikin û wilo jî Rojavayê Kurdistanê piştgirtiya gişa kiriye û wê hîn jî bike û ku het xwestin bi pêş dî jî wê bike. Hikûmeta Şamê di rewşek qels, zeîf de ye, nikare ti şera bi Bakur û Rojhilatê Sûriyê re bi Kurda re bike. Hem hêza xurt, hem perwerdekirî, hem zane, hem çekê xurtî di destê wana de, tenê wek mesela Siwêda û beravê heqê Elewiya û Dirziya dê kirin, wê qet nikaribin vê meseleyê di heqê Kurdan bikin. Heta gelek jî pêkhatê Sûriyê wek mesela dema ku gef dixwarin digo yanî qet nefikirin ku hûn Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistan wê wek nizhakê bi ji we re wek meşekê bi wê bersiv yanî hûn ê pir biêşin wê bişkên jî sedî melyon e eva ya. Hikûmeta Şamê naxwaze ne yanî xêrxwaz naxwaze nikare. Me behsa egera ku rêkeftin nebe kir. Em behs bikin ku ev rêkeftin cîbicî bike li aliyê Emerîkî wê bandorê li mayîna leşkerên Emerîkî li Sûriyê bike? Na wê ti carî nebe ji ber Emerîka mesela Sûriyê fêm kir ne mesela gi Sûriyê ji bo mesela leşkerê wê yanî Emerîka bi hezar leşkerî li Sûriyê tişkî nake û Emerîka heta berî çend rokî ti leşkerek wê jî birîndar nebûbû lê her tiştê xwe jî li ser Sûriyê bi piştgirtiya hêzên Sûriya Demokrat fer dikir. Mesela hêzên DAIŞ'î gi hene û ro bi ro xurttir dibin Hem komkê wê yê veşartî derdikevin, eşkere dibin. Ji xwe ji vê mesela piştî ketina rejîmê û salkê û bi vir de bêtir de heta xurt bûne. Emrîkî fêm kirine mesela Îsraîl tê de ye, mesela vegerandina Îran tê de heye. Ji vê wê Emrîkî hîn bimîne ne ji bo xatirê Kurda, ne ji bo xatirê ku wela hişkirina wan yan jî bi mafê Kurda re ne, na li gor bercewendiyê wan a. Wê bimînin lê wan jî ev mesele fêm kir îtîfaqa gi heta gi bi rejîmê jî kirin mesela gi rejîm jî tevlî şerê DAIŞ bibe heta bi wê jî ev mesela tiştê gi dawî bû ji war hat pir eşkere bî çiqasî Tom Barak wek dibê raporê nerast didan gotinê nerast didan Kongres dixwest gi tenê wa sipî bike li astekê ev mesela reşwet bertîla siyasî jî li dinyê Eşkere yê mesela em dibînin Trump çi daxwaniya dij bo Ehmedê Şer'ê lê Amerîka muesesatên hêzê wê yê eskerî zanin ku wek dibê cê wa li ku yî li ku wê bêtir yanî neêşin li ku wê bêtir xedr û xiyanet biwar nebe Amerîkî wê bimînin ji bo berjewendiyê xwe ji ber ku Sûriya mesela wê cîyosiyasî pir îstratîcî ye ne ji bo Sûriye tenê ne ji bo Ereba tenê ji bo Rojhilata Navîn tenê ji bo riyên aborî yê nû ê ku tê difikirin hem Sîn li alîkî dixwest bi Îranê re hem mesela Tirkiye û di hundirê Kurdistanê re dixwazin derbas bin yanî cîyosiyasiya wê na pir xurt e pir dihêle ku Amerîka bal bikişîne ser û jê venekişe. Di asta berpirsên her du aliyan de, wate Şam û Rojavayê Kurdistanê, daxuyaniyên geşbîn têne dayîn. Lê li ser medyayê şerekî nefretê ya mezin heye. Kî li pişt vê yekê ye û wê çawa raweste ev şer? Yanî bi rastî em dikarin vê bêjim, Ehmed Şer'e gelkî pragmatî, di eyna rojê dikare deh cara jî xwe biguhere, ew jî zane ku mesleha wî li ku ye. Şîbanî û kesê ê Tirk di nav de yanî gelek hene di nav hikûmeta Sûriyê de ti cî di hikûmetê tune, ti mensibek wayê resmî tune, ne wezîr e, ne mesûl e, ne muhafiz e, ne tiştek lê li her derê jî heyî. Yek ji wana meselen di di danûstendina de hebû, di mesela perleman de hebû, di destûrê de hebû, li her derê hebû ti ti cê wî resmî jî tune. Ev zilamê Tirkan e. Uca ew kesê han yanî wek mesela demekê bela bû mesela zubab elektronî bi erebî jêr digotin gi Şîbanî bi xwe û bi alîkariya Tirka û Qetar li pêş vê li paş vê meselê disekinin yanî demekê raporek ji BBC derket 600,000 emailê. Wehmî ê ê bê bê yanî bênav nenaskirî tenê ji bo gi vê meseleyê pir bikin. Ji xwe me dît mesela Sûriyê mesela ev mesela taifiyetê gi gelkî li ser kar kirin û dixwestin ku wilo jî bi aliyê Kurda de mesela vê meseleyê bi kar bînin lê ez karim bê heta astekê belkî destpêka wê bi ser ketin lê xelkê dî ber bi çav çi dibe û şikestin di wê nade. Wezareta Karê Derve, Şîbanî a Daxiliyê û ji xwe bi alîkariya Tirka eşkere li vê pişt vê meselê ne. Belê birêz Kadar Pîre, Serokê Dezgeha Kurd Bêsînor ji Parîsê li gel me bû. Gelek spas ji bo amadebûna te.